Bismillahirrahmanirrahim. Ez di destpêkê de pir hemda dikim, pir senayê tev evînê hil didim. Qet nikarim wesfê Xaliq ez bidim, lê ji Îslama şîrin ra aşiq im. Her zeman û her çi însan aciz in, Deynê Rebbê asimanan ku bidin, karê me înkar e tim gunhê giran, lê îlahîm tim dişînê nîmetan. Sed şukur ya Reb ku ez bûm misliman, ez li bin ala Muhammed her zeman, ew xwedî îltaf Muhammed canê can, ew xwedî mehmûd meqamê cennetan. Variyê ku em e tê dan rone mubarek in ji mehekî mubarek. Pêxember eleyhî selatû weselam di heqê vê mehê de gotî, Zake şehrun, va mehê Şe'banê mehek e pir însan jê xafil in, mehek e ortê Receb û Remezanê de. Tê de şevek heye pir meşhûr e mubarek e ew şeva navê wê ye Leyletun Nisfî min Şe'ban. Pêxember aleyhî selatû weselam di heqê vê şevê de pir hedîs gotine. Yek jî Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje dibê Xwedê Teala vê şevê li xelqê xwe dinêre, li misilmanan dinêre, îcarê ji wan re gunê wan af dike, feqet di kesan ji wan re gunê wan af nake. Ewana muşahînun we qatîlu nefsin. Muşahin pir bi xelkê re digire hev, teşqelan pir dike, we qatîl Însanî hanî qatil nefs bê heq. Di hedîsekî din de Pêxember eleyhî selatû weselam dibê Rebbil Alemîn vê şevê li misilmanan dinêre nihêrandineke bi rehm. Feyexfiru îcarê guneya af dike illem ji di kesan re li muşrîkin ew muşahin însanî hanî muşrik ew muşahinin muşahin bi me re derbas bû me pir teşqela dike bi xelkê re. Di hedîsekî din de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje ku leyletun nisfu min şe'ban dibe Xwedê Teala li xelqê xwe giyan dinêre. Îcarê gunê mu'minan af dike wa yumlî lîl kafirîn yanî bira ewana bisekin hetanî ku misilman dibin hetanî. Wa yed'u ehlel hiqdî li hiqdihim ew însanî hane ku qelbê wan de hiqd heye yanî kerahiyetê xelkê heye bi çavekî pîs li xelkê dinêre bi fikrekî pîs li xelkê dinêre ji wan hez nake dixwaze ku bela û musîbet were serî wan ew ê heqûd heta yed'u heta ku wê exlaqê xwe dixeyirînin diguhêrin dibine însan xêrxwaz. Di cihekî din de dibêje bi texsîsî el mustexfirîne wel musterhîmîn yanî di vê şevê de Xwedê Teala Af dike gunêhane el mustexfirîne wel musterhîmîn. Dêmegî va şeva şeveke pirre bi qedr e li cem Rebbil Alemîn, pirre bi xatir e, pirre bi keramet e, lakin ne bîtirî şevê Leyletel Qedr. Îca variyana pir sual çêdibin li cem misilmanan, bilê wan dixwazin ku yanî îbadetekê bikin, hesenatê xwe zêde bikin, dibên vê şevê gerek merî çi bike, çi neke. We xusûsen ku hedîsek heye di nêv xelkê de pirî meşhûr e, tê de dibêjin yanî dibên pêxember gotiye. Pêxember negotiye, hedîsekî ê ku gotiye bi derewan gotî pêxember gotiye. Çi ye va hedîsa? Dibê Îza kanet leyletun nisfi min şe'ban feqûmû leyleha we sûmû yewmeha. Eger ku ro bû rûya êvarê wê dibê leyletun nisfi min şe'ban. Û ew çi bikine? Dibê wê rê rojî bigirin û wê şevê jî qiyamul leyl bikin. Na rojî royê Leyletun Nisfî min Şe'ban bi niyetê ku Leyletun Nisfî min Şe'ban e vaya tiştekî xeta e. Di dînê me de vaya tiştekî xeta e. Û Pêxember eleyhî selatû weselam negotiye û nekiriye û ne sehaba gotiye û ne sehaba kiriye. Feva tişta tiştekî ney bi delîl e yanî. Lakin tevî vî îşî em nabêjin ku însanekî ku dixwaze riyê sêşemê, şevê çarşemê rojiyê bigire, çira em nabêjin rojiyê megire? Em dibên rojiyê bigire lakin bi niyetê ku el eyam el bîd, bi niyetê ku dikî rojiyê bigiriye, rojiyê hane el eyam el bîd. Eyam el bîd çi ne îcarê? El eyam el bîd royê hane spî. Ew royê hane ku tê de hîv yanî kamil dibe, mezin dibe. Ew riyana sê ro ne, rê sêzdan û rê çardan û rê panzdan ji mehê îslamî ê qemerî yanî ji mehê şe'banê. Niha mesela mehê mîladî, mehê mesîhiyan meselen nîsan e, ebrîl e. Îşî me bi nîsan û azar, şibat va va teqwîmê ne ne misilmanan, teqwîmê mesîhiyan. Lakin teqwîmê misilmanan ji te Receb, Şeban, Ramadan va teqwîma. Rêhane sêzdan û çardan û panzdan ji her mehekî hicrî Pêxember aleyhî selatû weselam nesîhet kirî ku em rojî bigirin. Va rûyana jî navê xwe El Eyyamul Bîd. Û hedîsê xwe yî qewîn e di pê ku Pêxember got va rûyana bigirin got Weqale huwe keheyeti dehr yanî ku merî va hersê royan bigire bi hesbî ku mera emrê xwe gişkî rojî girtî tabî her meh yanî. Çira leno di îslamê de xêr derbe dehan dibe her xêrekî ku tikî dibe deh qat li cem Rebbil Alemîn. Carê her mehekî ku tu sê riyan bigirî derbe dehan bikî dibe 30 yanî meh kamil. Wanî meh meh tu wanî rojî bigirî bihesbî te sal gişkî rojî girtiye bihesbî te emrê xwe gişkî rojî girtiye. Îca Ibn Receb dibêje Femen samaha min cumleti eyyamil bîd feqed wafeqe sunne. Yanî kî ku rojî bigire berî berî leyletun nisfi min Şaban feqed wafeqe sunne yanî dîmegî wî muwafiqî sunneta pêxember bû aleyhî selatû weselam tiştekî muxalif nekir. Mesela ke din belkî hîsal yanî dibe hesret di qelbê pir însanan dibêje ku her sal vê şevê em di camiyan de em îhya dikin hî şev em nikarin yanî bi sebebê vê nexweşî camî me girtîne. Lakin ez bi we re bibêjim bira pir qelbê we ser vê meselê ne bi hesret bê. Çunku eslan îctîmaê ku misilman îctîma dibin sebeb îhya bikin di camiyan de Ew eslan tiştekî muxalifî sunnetê Pêxember aleyhî selatû weselam e tiştekî mekruh e hetanî di fiqhê de. Meselan dikanin kîtabê Meraqil Felah binêrin wene bibînin ku va tişta ne ne caîz e eslê xwe tune ne. Lê we merî çi bike ku merî dike muwafiqê sunneta Pêxember aleyhî selatû weselam bike? Merî dikanê îsal rê duşemê û sêşemê û çarşemê ji Şe'ban Sala 2020 an merî rojê bigire. Bi niyetê El Eyyam El Bîd va her sê riyana û Leylet Nisf min Şaban zaten dikeve nêv va riyana. Lakin Leylet Nisfê min Şaban wê çaxê merî kanê gor va hedîsiyana ku bi me re derbas bûn merî dikanê pir îstixfarê bike. Çunku me got Pêxember aleyhi selam di hedîsê de gotî El Mustexfîrîne Yanî ew kesî hanî ku wê şevê pir îstixfarê dikin. Wel musterhîmîne ew kesî hanî ku qelbê wan xisûsen di vê şevê de rehm tê de zêde dibe. Yanî çi? Yanî tu li ser însanekî tu xezibî ye, ew qeher mabînê te û însanekî de çî bîye, ew mabînê te û însanekî qut e. İşte va şeva mûsima îslahê ye, mûsima rindî ye, mûsima merhemetê ye. Yanî ku merî rind be, nerm be bi xelkê re, xêran bike, sedeqan bike vê şevê wa tiştekî rind e. Ema kî mehrûm e ji xêrê vê şevê? Mehrûm e ji xêrê vê şevê ew însanî hane ku hiqid di qelbê wan de heye. Însanî hanî ku şirk di qelbê wî de heye. Yekî ku bibêje meselen baweriya xwe heye di kevirekî de, baweriya xwe heye di Ez çi zanim di însanekî de ku dikanê tiştekî bike, baweriya xwe heye di hebek derman de ku va heba dikanê wî rehet bike. Baweriya xwe heye em bêjin di vê varyana de ku ez li mal rûnim dêmekî ez dike rehet bibim û ku ez derkevim derva ez dike bimirim. Baweriya xwe tune bê ku Xwedê Teala meran dikuje ku merî li kê derê bê, ku Xwedê Teala me rehm me re rehm dike welew ku qurşîn gişkî di hundir Canê me re derbas bin û merî dîsa Xwedê Teala dikanê me re sax bîlînê. Yanî qaîda îslamî em e gule tixtoran bikin, em e gule zanan bikin ku me re dibêjin malê xwe rûnin em e rûnin. Ku bi me re dibêje li li ser pakî û li ser destşuştinê siyanet bikin, mutabea bikin, muqayît bin em e bikin. Lakin baweriya me di qelbê me de ku Xwedê Teala çi dixwaze bibe wê bibe, çi tiştî ku Xwedê Teala naxwaze bibe nabe. Xwedê Teala iznê nede ji nexweşî re em nexweş nakevin. Ku Xwedê Teala iznê bide em rehet bibin, em ê rehet bibin. Baweriya misilmanan gerek e bi vî şeklî be. Ji te vê şevê dikê merî baweriya xwe muracee bike, dikê merî Înana xwe, înanca xwe dikê merî muracee bike û yeqînî xwe bi Xwedê Teala dikê qewîn bike û îstixfarê bike û ji xelkê re gunê wan af bike. Vaye. Dikanî ji xwe re nimê bikî, îbadetê bikî. Zaten însanê misilman gerek her şev ji xwe re îbadetê bike. Vê şevê xisûsen di vê munasebê de, di varyana de merî dua bike ya Rebbî vî belayî rake ser dinê gişkî ya Rebbî. Însan hene dua dikin dibên ya Rabbî vê belayê rake ser misilmanan. Subhanallah merî bi wan difikirê çi qasa yanî tefkîrî wanî mehdûd e. Leno aslan va bela wexta ku çî bû aslan di bajarê misilmanan de çênebû. Bajarê ne misilmanan de çî bû. Dûra ji wir hate cem misilmanan. Û însan gişkî çi misilman bê çi ne misilman bê rehet nebe însanî misilman ney di ney di selametê de. Çunku van nexweşiya neqil dibe. Aslan berê di Kurd de derket Sînê derket. Sîn bajarê bajarê şiyûiyan e, bajarê ne misilman e. Ji wê wexta ku di wir de çî bû dinê gişkî tirsiya û dinê gişkî xwe kire hindir malan û hecr sehî. Wel xulasa eno merî dua bike Xwedê Teala vê belayî ser rûyê erdê gişkî rake. Lakin sualê hane ku xwe çe dike fikrê meran yanî çi re Şaban? Elheqîqa cewabê vê sualê di hedîsê Pêxember de aleyhî selatu weselam em dibînin. Çi ye cewabê vê sualê? Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje huwe şehrun turfe'u fîhîl a'malu îla rabbil alemîn. Wexta ku jê pirs kirin, Pêxember eleyhî selatû weselam, tu çi re rojî digirî vê mehê Şe'ban de? Û mehê Şe'ban de Pêxember eleyhî selatû weselam pir rojî digirt. Ê Pêxember eleyhî selatû weselam got, Va meha de emelê însanê misilman radibe darê cem Rebbil Alemîn. Ê carê li wê derê Rebbil Alemîn em bînî ku em bibêjin, bînî ku em bêjin wextê ku mudîr mehr dike li ser pelgan, xetim dike, êdî xelas sabit dibin, vana hifiz dibin, nêne guhêrandin. Ve Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê di vê mehê de emel radibin cem Rabbil Alemîn, dibê fe uhibbu en yurfa'a amelî ve ana saim. Ez hez dikim wextê ku emelê min derdikeve cem Rabbil Alemîn, dibê ez dixwazim tê de yazî kiribê ku ez î bi rojî me. Di hedîsekî din de Ummu Seleme dibêje, Ma ra'eytuhu yasumu şehreyni mutetabi'eyn illa ennehu kane yasilu Şe'bane bi Ramadan. Ummu Seleme diya misilmanan dibêje min nedî Pêxember aleyhîsselatu wesselam di mehan li pê hev rojî digirt, bînê ku mehê Şe'banê û Remezanê digihande hev. Lakin di fiqhê îslamî de gerek merî mehê Şe'ban kamil rojî negirê merî hinekî jê bixwe. Yanî meqsed pir di mehê Şe'banê de rojî digirt. Û di mezhebê îslamî mezhebne dibêjin ku merî ku nisf min şeban bû gerek êdî merî rojî biterikîne hetanî mehê remezanê dibe bînî îstîrahayê sebe ku canî meran qewetê xwe zêde bibe. Di vî tiştî de hedîsekî qewîn heye îza intasafa şe'banu fela tasûmû. Dîmegî girîngiya û ehemmiyeta şe'banê ku tê de emel radibin darin cem Rebbil Alemîn. Yanî ku emel radibe êdî xelas nê guhêrandin. Lakin va meselê ref'ul e'malî ilallah va mesela ke xweş e ku merî zanibe însanê musulman. Va mesela merî tê de dinêre ku ne feqet şe'ban tenê emel tê de radibin cem Rebbil Alemîn. Wext ne din jî hene tê de emel radibe cem Rebbil Alemîn. Ew çi wext in? Di Muslim de Pêxember aleyhî selatû weselam dibê yurfe'u ileyhî amelul leyli qeblen nehar û amelun neharî qeble amelil leyl yanî emelê însan dike di royê de ba'dî nimê esir radibe cem Rebbil Alemîn û emelê ku însan bi şev dike pê ku merî nimê sibê dike radibe cem Rebbil Alemîn gor ku Îbn Hecer tefsîr dike. Usame bin Zeyd ji Pêxember re aleyhî selatû weselam got, Tu pir rûyê duşem û pêncşemê rojî digirî. Pêxember aleyhî selatû weselam got, Zânike yewmânî tu'radu fîhîmel a'mâlu alâ Rabbil âlemîn. Yanî ew her du rûyana tê de emelê însên erd dibe li ser Rabbil âlemîn. Îcar ez jî dixwazim, hez dikim ku erd bibe emelê min û ez jî rojî me. Yanî tê de yazîkirî ku bi rojî ye. Û di Muslim û Muwatta û Dawûd û Tirmîzî de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Emel radibin cem Rebbil Alemîn her pêncşem û her duşem. Xwedê Teala gunê misilmanan af dike illem însanî hanî ku muşrik Xwedê gunê wî af nake û ille însanekî mabînî wî û mabînî misilmanekî şehna heye yanî qetî'a heye yanî bi hev re şorê nakin û kerahiyet û qehr mabînê wan de hene. Fe Xwedê Teala dibêje va herdiyan biterkînin. Wextekê bi wan din belkî sulh bibin, belkî şehnayê di nêv xwe rakin. Rîwayeteke din de Pêxember aleyhî selam di illel mutehacîreyn yanî ew însanî hanî ku dûre hev diketine mabênê wan e qut e. Wextê ku em hedîsa gişkiyan kome ser hev kin em ê binêrin di ê wextê hane ku emel tê de radibin cem Rebbil Alemîn wextine mubarek in. Di pê nimê sibê, di pê nimê esir, rê duşemê, rê pêncşemê û mehê şe'ban hetanî ku însan sax. Demekî va ewqatana. Va zemanana wextne xusûsî ne gerek musulman yanî qîmeteke zêde pê dê. Îşte va wextana wextne mubarek in muşerref in. Merî tê de îbadetê bike, merî tê de rojî bigire, Quranê bixwîne, îstîxfarê bike. Demekî di va pênc wextan de kî însanekî ku li cem wî mişkilak hebe, şirk billah hebe, qetlin nefs hebe, xusûmet hebe, heqd di qelbî wî de hebe, ew tiştiyanê ku pêxember gotî ku di qelbî wî de hebe, Xwedê Teala tew dibê ez va emelê van kok nanêrim ku qebûl nakim eslen dêmegê îşî vanî pirî xerab e. Kesekî ku li cem wî va mişkilana hene ku pêxember gotiye Xwedê Teala emelê wî qebûl nake. Nimê wî, rojê wî, çi emalê xeyrê ku kirine nagêne cem Rebbil Alemîn eslen ku Rebbil Alemîn gunê wî af bike. Dêmegê em balê xwe pê din Vana tiştine pê emelê me ran gişkî hêç dibe, gişkî pozmîş dibe, meha dike. Yanî dîmegî ku tu dixwazî Leyletun Nisf min Şe'ban, tu dixwazî qiyam bikî, tu dixwazî rojî bigirî, tu dixwazî boş e. Hetanî ku tu qelbê xwe pak nekî ji wan nexweşiyê qelban, hetanî mabênê xwe û ew kesî hanî ku tu bi wan re şorê nekî, mabênê xwe û wan îslah nekî, Boş e. Aslan Pêxember aleyhî selatu weselam divê musulman û musulman wextê ku mabênê wan qetîa çêbe, nexweşî çêbe, her yek bi êdin re bê ev te re şorê nakim, hev di bibîne li çarşî vaya rûyê xwe bide haliyekî, vaya ji rûyê xwe bide haliyekî û sê rû li ser wan derbas dibin ku bimirin, vana aslan narine cennetê. Hedîs di vî tişî de heye ne ku ez dibêjim ma te ez wekîlî cennetê û cehennemê me. Pêxember aleyhî selatû weselam ji to dibêje em jî muhimma me ku em ji xelkê re bibêjin, beyan bikin, teblîx bikin yanî. Kî ku meşgûl e bi qetlê xelkê, kî ku meşgûl e qelbî wî bi hiqd û kerahiyetê însanan, kî ku meşgûl e qelbî wî bi îşrak billah subhane we teala, kî ku sirf teşqela dike, kî ku mabînî wî û însanekî qetîet heye, vaya. Mûsim e ku însan sulh bike mabênê xwe û Rebbil Alemîn, va gunana biterikîne. Ve xisûsen di vî zemanî ku bela tê de ser rûyê erdê tijî kiriye, va belana gişkî bînî mektûb in, Xwedê Teala ji însanê misilman re dişîne, dibê ha ji xwe hebe, nêzik ma, hindik ma ku tu bimirî kitaba te were girtin ez te re hesêb bikim. Porê însên wextê ku gewr dibe mektûb e. Çermê serçavê însên ku diqermiçê mektûb e, diranê însên ku dikevin mektûb e, ku însan zeîf dibe mektûb e, emrê însên ku mezin dibe mektûb e, van nexweşiyana mektûb in, musîbet û bela mektûb in. Binê Xwedê Teala çi qasa mektûb pê mektûbê ji te re dişînê, mektûb pê mektûbê ji te re dişînê. Dibê ha ji xwe hebe tu pir gunan dikiye, hindik ma ku tu barkî jî dinê, xwe hazir bike ji axretê re. Îca em jî dinêrin di va li va û belan û musîbetan û porgewrbûnê û qermiçandinê rûyê însên û emir mezinbûnê û em qet tiştekî nagirne ji va mektûbana. Hetanî ji nişkav da melekil mot tê û rihê însên digire û însan darê kitabê wî tê girtin û dibêje ehlê êr wê çaxê dibê Rebbî ercîûn wê çaxê dibê ya Rebbî saetekê min de ez vegerim. Ên ana wext e em li hêviya çi ne? Her kesek di malê xwe de rûniştiye, ne şixul, ne îş, ne kar. Yanî wexteke tengayî ye, tişt biha bûye, ê xulqê însên teng dibe. Werin em xulqê xwe fere bikin, bi vegerê, bi vegerê em vegerin cem Rebbil Alemîn. Em tobe bikin, em malê xwe bikin malê îbadetê, malê ku Xwedê Teala jê razî dibe. Va nexweşiya bela ye, îbtîla ye. Lakin bira baweriya me giyan qewîm bibe, eger ku Xwedê Teala ku nexwaze ku tu bi vê nexweşî bikevî, welleh tu pê nakevî. Yanî eger ku Xwedê Teala bixwaze ku tu bi vê nexweşî bikevî, wellehî tê pê wê bikevî. Welew ku xwe tu di nêv kîsan bikî. Welew ku tu xwe gişkî di nêv kîsan bikî û bi mobaylê di hindir wî kîsî bi xelkê re şorê bikî, wê illem tê bi vê nexweşî bikevî. Demekî werin em ji Xwedê Teala bitirsin, em ne ji veyrusekî bitirsin. Di min va ha va kes yanî ku pêxember gotî ku Xwedê Teala gunê wan af nake, yek ji wan el mutehacirîn ew ê ku mabînî xwe û kesî xwe te xerab e. Lakin bê şek însanî yanî ku mabînê wî û bav û dî wî xerab e, la şek ew gunê wî tewî mezin e. Ew mutleqen emelê wî ranabê cem Rebbil Alemîn û mutleqen Xwedê Teala gunê wî af nake. Pir hedîsan de pêxember eleyhî selatû weselam dibêje. Balê xwe pê dine însanek xwe xweşik dike, xwe çeleng dike, kum dide serî xwe, kerês li xwe dike û rûdinê Quranê dixwîne û nimê dike û belkî weazê dide û mabênê xwe û bavê xwe, mabênê wî û diyê wî xerab e, ne rind e, çi fayde dike vê emelê xwe? Birif, birif xwe bigîne bav û diyê xwe, xwe bikire, wan li xwe sulh bike. Êvaya ji te re muhimtir e ji wa îbadetê yanî ku tu dikî bi şeklî ku Xwedê Teala jê ne razî ye. Însanê ku aq rî qiyametê. Ku dikeve cehennimê bînî wî bînê Firewn e. Çi ferqa Firewn û yekî din î cehennimê heye? Zaten gişkî di arê cehennimê de dişewitine. Xwe xilas bikin, xwe xilas bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê en necat, en necat yanî xwe xilas bikin, xwe xilas bikin. Berî ku wextek were nikanin xwe xilas bikin. Ya Rabbî me bike ehlê teqwa. Ya Rabbî me bike ji ew însanî anî ku we'zek, nesîhetek bihîstin. Jê fayde girtin. Ya Rebbî şeytanê me zeîf bike. Ya Rebbî baweriya me mezin bike. Ya Rebbî me bike însan ne xêrxwaz me neke heqûd. Ya Rebbî rindî bişîne ji ser rûyê dinê gişkiyan. Ya Rebbî feqet me ji zalima xelas bike. Însanê ney zalim Ya Rebbî ku dînî wî ku çi be Ya Rebbî dînî wî ji wî re ema însanê zalim zulmê wan digê me. Ya Rebbî rindî û mehebetê di qelbî însanan gişkiyan ke, Ya Rebbî hîdayetê bike parê me, parê her însanî ku tu jê hez dikî. Ya Rebbî qelbê me meşgûl bike bi zikirê te. Eqûlu hazel qewle we estexfirullahe lî we lekum we lîsaîril muslimîn. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.